Dembaş ji Enqereyê piştî ku dîvana PKK'ê ragihand ku kongre hatiye li dar xistin, ji nişkê ve hem rojeva siyasetê hem ya medyayê ya civakê bi temamî bû mijara xwefesikirina PKK'ê. Li ser vê yekê helbet wê gelek gotûbêjên din jî bêne kirin lê niha sereketirîn mijar ew e. Em ê jî digel siyasetmedarekî bi tecrûbe li ser vê meseleyê bisekinin. Hem parlamenterê berê yê AK Partiyê, siyasetmedar û nivîskar Orhan Mîroğlu di gel me ye. Em ê çend pirsa ji wî bikin. Teşekkürler bu fırsat için. Eyvallah ji bo vê derfetê. Spas. Û pkk hê negotiye ku me bi temamî çek danîne û lê her kes yê li bendê bendewariyek heye. Hûn vê yekê çawa pêşwazî dikin? Bi rastî pkk wê dawiyê li hebûna xwe bîne? Dema ku em li dîroka pkk dinêrin û piştî ku Ocalan hate Îmraliyê û li Îmraliyê hate darizandin şûnda hemû paradîgmayên derxistine holê nîşan dan ku pêvajoyek bi dawî dikir. Di derbarê çekdanîna pkk de û lidarxistina kongreyê de di çarçoveya bangewaziyê Ocalan de bûye. Herî kêm em dizanin ku ka Ocalan çi ku çi bangewazî kiriye. Em nizanin di kongreyê de çi biryar hatine dayîn lê Ocalan erkek datînê pêşiya pkk. Hinek kesan dibe ku vê yekê weke danîna çekan jî binirxînê û eva tiştekî erênî ye û em jî piştevaniyê lê dikin lê di ji bo pkk jî eva pêvajoyeke nû ye anku tiştek ji holê ranabe ji nişkê ve xilas nabe. Wê veguhere tişteke din belê piştî ku veguherî tişteke din jî wê wê demê balê dikişîne ser siyaseta sivîl û niha ev kelime û peyvên ku dibêjin ku di vê kêliyê de ez bi xwe piçekê ji wan kelimeyan dûr im dibê a niha wê filan çêbê û a niha wê bêvan tişt çêbibê û nizanim pkk kongre li dar xist û ev biryara xwe da yanî wiha nabe pêwîst e mirov piçekê li Dîroka vî karî binêre ku dîrokeke 50 salî ye hem ji bo pkk û ji bona dewleta Tirkiyê jî tiştên ku qewimîne ka çi bûne divê mirov li wan binêre û li gorî wê yekê nirxandineke bi tendurist bike. Lewra jî li vir projeyeke dewletê dibêjin ku heye, Serokkomar bi xwe ev yek wiha nirxand di hefteyek beriya niha gotareke xwe de wisa got ku got ku eva projeyeke dewletê ye û Û Serokê Dezgeha Îstixbaratê Kek Îbrahîm vê yekê bi rê ve dibe û me hemûya jî fam kir ku ev projeya dewletê bi danûstandinên li gel Ocalan, helbet berî wê jî di bangawaziyên ku Bahçelî jî beriya niha kiribûn gelek gelek hêja bûn. Bi vî awayî heta vê qonaxê hat. Em hemû vê yekê baş dizanin. Hestiyarbûna Tirkiyê ya ji bûna pkk, wan nijadperest û netewperest û hêzên netewperest yên nava Tirkiyê de baweke nerênî bandor dike û û ev rêxistin wan hêzan dixe nava liv û tevgerê. Li gel bangawaziya birêz Bahçelî û herweha Her wiha piştî ku ev weke bangawaziyeke hate pêşkêşkirin, wisa kir ku di dawê vê pêvajoyê ku pkk bê şert û merc her weke ku hati gotin, her weke ku Ocalan jî behs kiri, pkk kongra xwe li dar xistiye. Di vê kongrayê de helbet wê axaftin hatine kirin, şêwirî hatiye kirin û helbet dibêjin ku du rojan bi rê ve çûye. Pêwîst e em li benda wan biryara bimînin lê pêwîst e Tirkiye ji bo vê yekê xwe amade bike ku pkk ji nişkê ve bi çanda xwe, bi paradîgmaya xwe yê siyasî û bi karûbarên ku şerê ku kirî û ziyan gihandiye her du aliyan û bi stratejiyên xwe ve û carekê ve wê ji nişkê ve ji holê ranebe. Bi wî awayî ku mirov pêşkêş bike, Ez ditirsim ku ji bo demê pêş ji bo Kurdan, Tirkan û hemû aliyan jî bibe weke mijareke nexweş. Em vê yekê wiha dibînin, niha ku pkk li hemberê Tirkiyê şerê çekdarî radiwestîne ev aşkera ye û ev şerê çekdarî jî ev 20 sal em dibêjin ku êdî dema xwe derbas bûye û piştî van hemû axaftinan ku pêşhateke wiha çêbibe û bi nêrîna min gelek erênî ye û gelek jî baş e. Di heman demê de Tirkiye jî ku mirov bixwazî rastî bibêje ew ew peywendiyên di navbera HDP û PKK de ku ew mirov bîne bîra xwe mirov pêwîst e xwe ji bo PKK nû jî amade. bike. Lewre ev zemînê siyasiyê demokratîk ka dê çawa binirxînê pêwîst e baş binirxînê. Niha di vê rewşa heyî de di her ji aliyê her du aliyan ve dema ku mirov li wan daxuyaniyan dinêrê ku heman tiştan dibêjin û heman tişta fam dikin an ku her du alî ji heman tiştî û ji vê pêvajoyê heman tiştî fam dikin yan na. Niha mijara ku hatî famkirin ew e ku vê rêxistinê dema xwe ya şerê çekdarî li Tirkiyê bi dawî kiriye. Di vir de rêkeftineke mezin heye lê mij aliyê ku şêlû ye vê siyaseta çanda siyasî ya Tirkiyê naxwazin ku biguherê dema ku pkk dibe rojev. Me îro xwend hinek kesên ku nêzîkî desthilatê û gelek şîrovekariyên ku meqale nivîsandine min nivîsê tu wan xwendin ew dibêjin ev ê her wê rêxistina terorê bê û Ocalan wê her dîsa serokê rêxistina terorê bê. Lê di rastiyê de Bahçelî got ku ew damezrînerê pkk ye. An ku ji vê wan axaftin û îslûba mirov fam dike ku di derbarê vê mijarê de Ev aliyên ku em behsa wan dikin ne tenê ew ên ku li ser navê dewletê û ser navê hikûmetê yan li ser navê opozisyonê daxuyaniyan didin na. Ev ên ku di navend ew rewşenbîr û nivîskarên li navenda desthilatê de û hinek zanyarên din jî di vê çarçovê de difikirin. Û em heman zimanê naaxivin. Em bi heman zimanê naaxivin û pêwîst e ku mirov li benda wan jî nebe ku nişkê ve xwe biguherin eva wê zû be. Piştî ku biryarên pkk yên kongreyê hatine aşkerakirin şûnda ka kîjan alî pêwîst e ji çi fam bike ev nêrîn wê dubare bêne gotûbêjkirin bi nêrîna min ev pirsgirêk wê çareser bibe û ku ji ber axaftina ji ber van mijaran aciz dibin û pêwîst e em aciz nebin ji ber ku ev sedsala pêşiya me eva pirsa vê sedsalê ye lewra Tirkiye heya ku li Rojhilata Navîn rewş aram bibe. Wê her kes wisa bifikire ku ka çawa rewşa xwe aram bike, ka wê Kurd û Ereb û Tirk û û yên dî wê çawa xwe cîgir bikin heya bersiva van pirsane neyê dîtin û em ê behsa Kurdan jî bikin, behsa Tirkan jî bikin, behsa Ereban jî bikin pêwîst e kes xwe aciz neke yanî. Çok teşekkürler. Siyasetmedar, parlamenterê berê û nivîskar Orhan Mîroğlu mêvanê me bû. Li Tirkiye helbet nîqaşa sereke êdî ji vir pêva diyar e ku wê demeke dirêj xwefesikirina PKK'ê be. Piştî wê ew ê çi gav bêne avêtin em ê di rojê pêş de bi hev re bibînin.